Silav guhdar û piştevanên qenatê hunerê zelal. Hêviya ma ji Xwedê ew e win hemû wed sax û silamet bin. Ew kesê heş xelaka yekê kirîn ji bernamê navdar û li hêviya xelaka diduwê ne em bîne xwarê. Ez ji wan re dibêjim, Îşev ne gelekî dî xeleka diduwê ji bernamê navdar wê ête xwar li ser qenatê hunerê zelal. Ji bîr nekin, qenatê me subscribe bikin û vîdyoa me like bikin û comment bikin piştevaniya ji bo me da em li ser karê xwe berdewam bin. Bi xatira we, heta em û win digihine xeleke dî ji bernamê navdar.